Bi vî awayî kêmtir ji sê heftiyan ji bo hilbijartinên giştî yên Tirkiyê hem serokkomar hem jî parlamenteriyê yên Tirkiyê mane li pêşiya me êdî hevpeymaniyan destê xwe daye hev û bi giştî bangeşeya hilbijartinan germ û gur e. Êdî nakokî jî roj bi rojê zêdetir derdikevin holê û civak zêdetir parçe dibe. Li ser vê mijarê ji hêja Îhsan Kaçar rojnamevan û çavdêrê siyasî dipirsim. Hêja Îhsan ji Stenbolê digel me ye. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Carê ez dixwazim nerîna hewa bizanim hîn bangeşeyên hilbijartinan çawa dibînin? Bi re'ya hewa kîjan partî û hevpeymanî karîne serkeftiyane propakinda xwe bikin ji bo hilbijartina? Nav xêrê de roj baş dem baş. Bi rastî û erê êdî hilbijartin li Tirkiyeyê demeke kêm maye. Anha jî dengê hilbijartinê, xebatê hilbijartinê hingê diçe zêde dibe bi rastî. Lê tiştekê wiha heye bi rastî ji bo erdhejê hûn dizanin erdhejeke mezin li Kurdistanê, li ser axa Kurdistanê hate çêkirin. Ji bo wî partiya hemû jî biryarek girtibû ji bo dengê hilbijartinê yanî xebatê hilbijartinê gele zêde pir deng derne yanî ser û bi muzîk û bi coş nebe. Wisa biryarek girtibûn ev biryara hemû partiya cem xwe dabû. Lê aniha em hingî diçin nêzî dema dîroka hilbijartinê ku dibin bi rastî aniha deng jî êdî zêde jî dengê partiya û kesê navzeta zêde jî dertê bi rastî li hemberî hev jî rexnê pir tûj û mezin têne kirin da. Yanî bi devkê kaoseke mezin aniha li hemberî heva hemûşka heye. Serokkomarê Tirkiyê ew jî navzet e, li ew jî hebû. Baş wê çaxê hêja Îhsan. Bi re'ya hewa bi van şert û mercan dê hilbijartin derbasî gera duyem bibin, mebesta min yên serokkomar. Em dibînin li gorî anketan dengên Muharrem Înce dadikevin, yên Kiliçdaroglu zêde dibin. Çi nemaye milê xwe li milê Erdogan bide? Bi re'ya te bi vî rengî û bi vî awayî dê rast bibe dawiya dawî yan mumkin e guhertin çêbin, surprizek derbikeve? Bi rastî tura yekemîn de anha îstatîstîkê û anketê hemû Tirkiyeyê de anha cara yekemîn de bi rastî kes li ser nakeve. Lê namzetê muhalefetê Kiliçdaroglu eger ku Muharrem Înce ku nebiya namzet da bi rastî serkeftina wî pir pir nêz bû. Anha jî li hemberî Muharrem Înce li alîkî da rexnê pir pir tûj û zêde hene. Bi rastî keneh wî dibêjin û ji bo tora yekemîn da serkeftbûnê anha tu pêşiya wî asteng dikî niha rexnê pir zêde hene. Bi rastî anketê nêzikê hikûmetê yê akp Erdogan jî ewna jî kene hû dibêjin anha anketê ku nav pêşiya me de divê em serdikevin em kene hû 51% not duduya tiştê wisa nêzê hevin. Zaf dûr jî hev nînin anketê nêzê Erdogan jî evê dibêjin. Lê bi rastî ev heye duhê duhê navbera navbera dê hev anketa ya heşt hev anketa hate parvekirin lê navbera van anketa de jî navzetê masa şeşemîn yanî Kiliçdaroğlu pêş da tê xuyan da. Temam. Hêja Îhsan dibêjin hê jî Erdogan kartên xwe yên herî bihêz nederxistine holê. Yanî derfeta dirustkirina surprizan di rojevê de heye. Mumkin e çend saetan yan çend rojan pêşî hilbijartinan. Lê mesele me dît Erdogan li ser ekranê derket, nexweş ket, tenduristiya wî têk çû, vaya li malê ye. Aya gelo mumkin e ev bandorê bike li ser nerîna xelkî ku serokkomarekê nexweş nekin yan jî kesekê nexweş nekin serokkomar? Belê belê ama em pêşî ez evê bêjim lê Erdogan bawer dikim kartê xwe yê herî mezin anha derxistiye ortê de ji çi. Hûn dizanin û teyare çêkirin zaf tiştê ser teknolojiyê gotin. Ev çend roj e vekirina wana yanî çend roj e vana dine naskirin da bi rastî kartê Erdogan yê AKP herî mezin ew e. Lê angorî van karta muhalefet jî li boyê tengasiya derbarê aboriyê têne tîne rojevê da. Lê ev tiştek heye, ew tiştê duhê ku nexaşî çêbû bi rastî aniha jî niqaşbûneke pir mezin de heye, nav rojnamevana de jî heye, dibêjin kene wî seba ji bo mexdûriyeteke mezin were çêkirin ev gotin hatiye ya da stratejîke wiha hatiye leystikirin dibêjin. Bi rastî niqaşbûn niha duh va heya vê saetê jî niqaşbûneke pir mezin heye. Hêja Îhsan ji ber demê bi kurtasî bersivan bide dê spasdar bim. Meseleya gel behsa berîka xwe dike dibêje du quruş di berîka me de tune. Em nikarin sîra bikirin, pîvazan bikirin, sifreya me betal e. Ji hêleke din Erdogan dibêje wele me uçax çêkirine, me dron çêkirine. Yanî Meseleya fikirîna li berîka gel û fikirîna li heybeta welat ji bo gel ev e ne tiştekî ewqas giring e di vê demê de. Mirov dikare bêje ev aborî dikare bibe xala bihêza serkeftina opozisyonê? Belê belê anha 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 ew bi rastî gavek pêşiyê dane yanî bêrîka gel gavek pêşiyê dane. Erdogan çixa jî bêje me teyare çêkirine, uçax çêkirine, dron çêkirine bi rastî erê bi alîgirê xwe re ser alîgirê xwe de tesîrekî çêdike lê bi ser aliyê muhalefetê û kesê aha nav Navberê de mane ser wana zêde tesîrek nayê çêkirin. Kes ku mala xwe gav davêje bi rastî û derbasî bazarê marketê dibe evê ew cêva xwe bêrîka xwe. Baş e. Mesela şanda seredana şanda AK Partiyê li Diyarbekirê bû seredana PDK Bakur mumkin e ji nerîna Kurdan tiştekê biguhere gelo? Îmkan tê de ye bi kurtasî ji kerema xwe? Yan bi rastî lê hûn dizanin yanî Erdogan hemû ew hemû rêya wana ew dike diçe wan rêya da bandoreke çawa bike ê niha kifş nabe bi rastî heftekî şûnda ew anketê nû werin wê wara da merfê eweke zelal bîne rewşeke zelal bibîne. Hêja Îhsan Kaçar rojnamevan û çavdêrê siyasî gelek spas. Silav û hurmet.